Nebêje Xwedê Teala îmanê bide te. Bêje Xwedê Teala îmana te qayîm bike. Gel cara em ji hevdû re dua dikî lê belê di vê dua de em kelîma xelet û şaş dixwilînî. Birayên ezîz elhamdulillah em ji xwe ehlê îmanê ne em misilman î. Mirov dibêjî yê kafir Xwedê Teala hîdayetê bêxe nasîbê te îmanê bide te. Em ê bêjî misilman a Xwedê Teala îmana te qayîm bike. Û seyda niyeta me ne welê ye. Erê birayê min niyeta te ne xirab e ne ku tu bûyê kafir dua dikî welê tu dibêjî lê belê ew kelîmatê ser zimanê me şaş e xelet e bila me hajê hebe. Nebêje Xwedê Teala kura bide te. Bêje Xwedê Teala ewladê qenc zarokê salih û salîhe bêxe nasîbê te. Em çima nabêjî Xwedê Teala keça bide em vê dêre jî ferqiyê dikîne ha. Nebêje Xwedê Teala birayê te bihêle. Çima Xwedê Teala xwehê wan nehêlitin? Bêje Xwedê Teala birayên te xwehê te bihêle. Eva henêş çi ye? Zemanê cehaletê em bêjî ferqî keç û kura kirîne nêvbeyna wa de hê mane ser zimanê me ezmanê me. Ji ber wê çendê me haj va gotin û kelîmê xwe hebit, Xwedê Teala Ezze we Celle daîma kelîma en ya xweş, herî spehî û baş bînitin ser ezmanê me zimanê me. Amîn.